Dema şevatin Los Angeles'e berdevam dikirin û civakan dikirin xeteriye rûnişvan û tîmên hawarçûnê hewceyê agahdariyan bûn ku karibin dem û dest bikarbînin. Mîna heremên valakirinê rêgehên ba û dûm wek heremên valakirinê rêgehên ba û dûmanê qutbûnên elektrîkê û zêdetir. Gelek kesan sepanek bi navê pêwîra çavderiyê yan watch-dûtî bikar anî. Ya ku ji hêla tîmek bi sedan kilometreyan dûr li Bakurê Kalîforniya tê rêvebirin. Watch-dûtî di derbarê şewatên nû guherîna şêwazên ba û xemên din de agahiyên girîng pêşkêşî rûnişvanan dike. Tengaviya min û cîranê min ku 4 kilometre dûrî min dijî ji hev pir cuda ne. Ew ji bo civakên li her derê rastiyek e û di vê qonaxê de teknolojî tê pêş. Peydakirina agahdariyên bi hûrgilî û bi cîhdayînê yek sedemek navdarbûna watch-dûtî ye. Serketina watch-dûtî geçbîniyê çê dike ku teknolojiyên mîna hişberiya çêkirî û sensor ew ê ji bo saxmayîn û têkoşîna kerasetên xwezayî ji rûnişvan û tîmên hawarçûnê re agahdariyên rasterast peyda bikin. Di nav hevkarên watch-dûtî de Alert California jî heye ku zanîngeha California San Diego rêve dibe. Tora wê ya bi zêdetirê 1000 kamerayên hişberiya çêkirî pir caran beriya ku mirov telefonê xetên awarte bikin ew şewatan destnîşan dikin. Hevkarek din ya watch-dûtî M5 sensor e. Sensorên wê dûman, germ û nîşanên din yên şewatê pênasê dikin. Em bi hev re dibin çav û guh. Piştre em vê yekê biriya platforma xwe bi raya giştîra parve dikin. Hevkarek din ya watch-dûtî M5 sensor e. Kompanyek li Marylandê. Sensorên wê dûman, germ û nîşanên din yên şewatê pênasê dikin. Ew mîna pozin loma ew astên normal yên dûmanê û di hewayê de şêwazên cuda yên kîmyayî tespît dikin. Watch-dûtî xizmeta 22 eyaletan dike ku bi piranî li Rojavayê Amerîkanê. Lê ew plan dike ku li hemû eyaletan berfireh bibe. Tevî ku şewat qada wê ya bingehîne watch-dûtî hevdem plan dike ku kerasetên din yên xwezayî wek tornado, bahoz, erdhej û tsunamiyan jî bişopîne. Em dixwazin bibin ew navenda bi yek rawestana giştî ku mirov di wan demên zor de biçin û agahiyên hewce werbigirin. Wek çavkaniyeke ku tiştê diqewime bi zelalî û kurtî şirove bike. Ji bo raporta Michelle Quinn, Özlem Yasak, Dengê Amerika.